Bi navê Xwedayê mezin û dilovan. Dibêjin daîkek hebû, ewê daîkê çavê wê yê betal bû yanî ya kore bû. Ewê daîkê kurek jî hebû, ew kurey kêf daîka xwe nedihat ku çavê wê yê betal be. Hez nedikir ew dayike çi cara bihête mektebê seredana kureyê xwe bidedin çunke biçûk û şirîkit ew kurey seebet û tiranêt xwe ew biçûkî dikirin, digotinê dayika te çavê wê betal e û dayika te çavê wê kore ye û yanî ew seebete pê dikirin ew kurey jî gelek pê nexweş bû. Carekî weto çêbû. Ew dayike hat, hate seredana kurê xwe ku kurê xwe bibînît rewşa wi bipirsît. Wextê şirîkit ew kurey dibînin dibêjinê dayika te ya çavkore, dayika te ya çavê wê betal hate mektebê. Ev kure jî gelek aciz bû. Bi evê aciziyê çû mal, çi tiştekê bêrêz gote dayika xwe. Ezmanê xwe dirêj kirê, qisêt nexweş gotinê, bêrêzî beramber dayika xwe kir. Ev dayike zor aciz bî dilê evê dayikê gelek ma. Ew kurê jî centê xwe helgirt û Der girt û terka mal kir û dayika xwe li mal da. Ev kure çû, çû welatekî dest xwendina xwe kir, zanîngeh kar kir, zanîngeha xwe birand, bûye mamosta, hate mektebekê dest xwendina xwe kir. Piştî hingiya zewacek pêk îna, jin îna, biçûkê we hatine dinya wê, Yanî jiyaneke xweş dana êdî fikra daîka xwe nekir aya rewşa daîka min halê daîka min yê çawa ne ew fikre li mêjiyê ew biçûkeyê derbas nedibû. Cegerê daîkê ye ew daîke ya kurê xwe digeriyê dikanê ka ev kurê min kewe çû. Lê digeriyêt lê digeriyêt ew kurey peyda diketin ku yê çûye welatekî ew jî dû re çêt çîte wi welati wê dewletê pisyar diket dû çût dû çûtin heta kurê xwe peyda diketin mala kurê xwe peyda diket çît derê mala kurê xwe lê didetin biçûkêt wi têne derida. Kurê we û keça we. Wextê ew ê daîke dibînin be çawekê wê betal e, hem kur hem jî keçike digiriyên û qoriya te. Gel wê hindê ew babetêt berê xwe detê ku daîka we. Dibêjte daîka xwe erê ma min negotiye te nihê keyfa min te nahê tu daîka min nî. Ma min negotiye te îdî dû min negeriyê, keyfa min te nahêtin îdî bala wa xwe li min bikeve. Evê daîkê carek dî dilê wi şikest, serê xwe şor kir û derket. Wextek derbas dibîtin, rêveberê mekteba ku ew biçûkey pêş da lê dixwand, dawetek da, yanî ziyafetekî dêdetin, ev kure jî dawet kir got, Em hez keyn ewêt pêş da li wê mektebê xwende em hez keyn bihêne ewê dawetê. Bi ev kure jî vê mektebê dixwand, ev kure jî dawet kiribî ewe jî tête evê mektebê. Wextê hatiye mektebê hîç meraqa daîka xwe nekir, aya daîka min a lêre, ka rewşa wê, halê ewê daîkê çawa ye, sax e û mirî ye û tiştekê ho meraq nekir. Evê daîkê ji pêş de nemire namek, mektûbek dabiye cîraneka xwe, gotibiyê, Eger dinya ve ez bimirim, kurê min rojekî bihê te ve, ez hez kem evê mektûbê tu bideyê kurê min. Ew jine çît ku ew kure jî hatiye evê dawetê, peyda diketin, dibêjte evi kurey. Daîka te ya emrê Xwedê kiri, belê pêşî hingêya da mektûbek, nameka daye min, yê gotiye min ez hez kem evê namê tu bigihêniye kurê min. Ev kure evê mektûbê werdigirît, evê mektûbê vediketin, tenê peyameke kurt evê daîkê yê li vê mektûbê da nivîsî. Wî got, Kurê min, qusîra min efû ke, ku ez ê bi çavekî me û çavê min ê betal. Qusîra min efû ke, ku ez hatim, min kurê te û keçê te tirsandin ber min girî. Belê ez hez kem tu tiştekî bizani. Hêj wextê tu biçûk rojekî em çoyne cihekê, me qezawek kir, te çawekê xwe bezir kir. Pêca min ji wekî daîkekê cegerê min dilê min qebîl nekir ku kurê min çawekî mezin bibît. Ez jê rabûm min çavê xwe da te. Vêca tu her gaweka tu bi wi çawey dibîni dilê min aram dibît ez pê keyfxweş im. Peyama me li wê serhatiyê em qedr û qîmetê daîkêt xwe bizanîn. Daîkêt me Beramberî me gelek bi rehm û dilowan in. Hemû jiyana xwe tê dene me da ku em bextewertir bişîn.